Îro 24 Nîsanê ye, salvegera komkujiya Ermeniyan e. Sala 1915an saleke reş bû ji bo Ermeniyan, komkujiya wan bû, qetlîama wan bû. Nêzîkî milyonek û nîv Ermenî ji aliyê Osmaniyan ve hatine kuştin. Bi darê zorê ji mal û warê wan hatine derxistin. Li ser riyan, li çolan, tî û birçî man, mirin. Hêzên dewletê yên Tirkiyê yên fermî plana komkujiya Ermeniyan derbasî praktîkê kiribû lê Tirkiye wê yekê red dike dibêje me Ermenî nekuştine. Li gelek welatên cîhanê bi fermî ew sal weke komkujiya Ermeniyan hatiye îtîrafkirin bi nav kirin. Li bajarê Helebê Ermeniyan Bi rêya meşekê komkujiya sala 1915 an bi bîr anîn. Meşa bîranînê ji Kenîseya Ermenên Ortodoks bi bilindkirina ala û sloganên protestokirina komkujiyê dest pê kir û ber bi goristan û monumenta taybet bi komkujiyê hat kirin. جينا اليوم نحن مع هالحشد الكبير أبنائنا. Em li gel vî cemawerê mezin ê gelê xwe ji kenîseyê hatine. Em hatine careke din vî cihê pîroz xwe ji şehîdên xwe re bitewînin ku di komkujiyekê de bi destê Tirkan hatine qirkirin. Piştî derbasbûna 107 salan em hatine cîhan û Tirkan li ser vê komkujiyê agahdar bikin. Di navbera 1915 û 1923 de bi hezaran Ermenî ji komkujiya Osmaniyan rizgar bûn û li Helebê bi cih bûn. Li gor Wezareta Diaspora ya Ermenî berî şerê navxwe yê Sûriyê nêzîka 100,000 Ermenî li vî welatî hebûn. Lê niha çavdêr dibêjin zêde kêm tenê 25,000 Ermenî mane. Piraniya wan jî li Helebê ne. نحتفل اليوم بذكرى الإبادة التي تعرض لها الشعب الأرمني في Em komkujiya gelê Ermenî li ser erda Sûriyê bi bîr tînin. Em Ermeniyên Sûriyê vê komkujiyê ne bi nêrîneke etnîkî bi bîr tînin, lê belê bi nêrîneke miroviya giştî. Tişta berî sed salan Ermenî rûbirûyî wê bûbûn, niha hemû pêkhateyên Sûriyê rûbirûyî wî tiştî dibin. Li gor Navenda Navdewletî taybet bi komkujiyan, di navbera salên 1915 û 1923 di navbera 600 heta yek milyon û 800,000 Ermenî bi destê Osmaniyan di salên şerê cîhanî yê yekem de hatine kuştin. Lolo Xan, Rûdaw. Ev roj yanî 24 meha Nîsanê 1915 bûye mişkileke gelekî mezin di navbera Tirkiye û gelek welatan de. Gelek welatan bi fermî yanî parlamanên wan welatan bi fermî ew roj weke komkujî weke qetlîama Ermeniyan nas dikin. Tirkiye vê yekê red dike. Tirkiye çi dibêje? Dibêje komîteyeke lêkolînan ya pisporan ya dîrokzanan bînin û bira lêkolînê bikin rastiya vê bûyerê derxin. Tirkiye dibêje di sala 1915 de hem Tirk hem Ermenî hatine kuştin. Lê dîrok tiştekî din dibêje. Dîrok dibêje milyon nîvek Ermenî ji aliyê İmparatoriya Osmaniyan ve di sala 1915 de hatine qirkirin yani. Komkujiya wan heye, vîdeo hene, dokument hene. Tirkiye her demê ji vê yekê îtiraz dike, red dike lê dî weke lekeyekê li ser eniya İmparatoriya Osmaniyan ev komkujiya Ermeniyan ya 1915 maye û berdewam. Û her şev.